ez hejarim. Li cihanê ez hejarim. Yê bê kes û bendewarim. Ji xoşiya yê bê barim. Rêdîrim ez mam bi tinê. Ezim hejar û belengaz. Li kulana may me pêxas. Ilmin hizrete nan û pîvaz. Kes nabêjet ax li minê. Demu gava her dinalim. Vîndarê warê şepalim. Ji kuvana pîr û kalim. Werin dilê min sehkenê. Ez revingê rêka dîrim, gemîvanê derya kîrim, hejarê bi hizr û bîrim, derdê min çû rê naçinê. Şev û roja ez narazim, jar û melîl belengazim, çinkî jîna xwe dixazim, dilê min hate sotinê. Ezm hejar û zehmetkêş, li kulana bûme derwêş, li min kom bûn guvan û êş, dil hate talankirinê. Hejariya min zûr zehmet e, ya bêdelî ve û derfet e, warê min li min hizret e, ketim ber mişextkirinê. Xemit min nehilişkêve, li min hişik bûn dev û lêve, min li jînê nekir xêve, dil ji xoşiya hat dûtinê. Her du çava dihilînim, rondika jê dibarînim, çinkî warê xûna bînim, belengazim li vê dinê, belengazim li vê dinê. هجار بی کس بی حالم فقیر نو بی مالم هجار بی کس بی حالم فقیر نو بی مالم خمگین بی چارنه روم کاش جواد ماله خمگین بی چارنه روم کاش جواد Yeah.